Tiştê ku her kes jê ditirsiya çêbû. Yanî binêrin çawa çêbû, çi bû? Serkeftina Partiya Rastgir li Almanya li eyaleta Thüringen bawer bikin zelzeleyek li Almanya çêkir. Binêrin Partiya AfD yekem derket li wê derê. 88 kursiyên parlemana Thüringen hene. Ji bo pêkanîna hikûmeta xwecihî jî 45 kursî lazim in. Partiya Alternatîf AfD 32 kursî anîne. Gelek e 32 kursî. Partiya Xiristiyanên Demokrat 23 kursî, Hevpeymaniya Sehra 15 kursî û yên din jî 18 kursî hev re anîne. Encamên eyaleta Sachsen cuda bûne bêguman. Partiya CDU ku berê Angela Merkel seroka wê bû 42 kursî anîne. Partiya Alternatîf jî 41 kursî anîne. Alternatîf partiyeke rastgir e. Hez nake koçber li Almanya hebin bi rastî ez vê ji we re bêjim. Partiyeke hêdî hêdî pêş de diçe. Hem li Almanya hem jî li Parlemana Ewropa kursiyên gelekî zêde bi dest xwe ve anîne. Niha partiyên Almanya li xwe heyrîne çawa bikaribin rê li ber AfD bigirin. Xwepêşandana bi dehan welatiyên Almanî ye li bajarê Dresden li rojhilatê wî welatî. Li dijî siyaseta Partiya Alternatîv bo Almanya ku partiyeke rastgir û tundrew e. Dîrokê zêde bi zelalî nîşan daye, bi taybetî li Almanyaya ku nabe 100% deng bidin rastgirên tundrew, heta 30% bo wan zêde ye. Niha xelkeke zêde hene piştevaniya wan dikin, lê nabe ji bîr bikin ku 70% ji me piştevaniya wan nakin. Roja yekê Îlûnê hilbijartinên parlamentoyê li her du herêmên Saksonî û Tuxîngen li Almanya birêve çûn. Partiya Alternatîf bo Almanya, AfD, li herêma Tuxîngen li naverasta wî welatî pileya yekem bû. Sind mit Abstand stärkste Kraft. Wir sind die neue Volkspartei in Thüringen. Das ist ein historisches. Niha em yekemîn hêz in. Em partiya eniya xelkê ne li Thüringen. Ev serkeftineke dîrokî ye bo me. 88 kursiyên Parlamentoya Tuxingen hene û ji bo pêkanîna hikûmeta xwecihî 45 kursî pêwîst in. Partiya Alternatîf bo Almanya 32 kursî, Yekîtiya Krîstiyanên Demokrat 23 kursî, Hevpeymaniya Sahra 15 kursî û yên din 18 kursî bi dest xistine. Encamên herêma Saksonî cuda bûn. Yekîtiya Krîstiyanên Demokrat, partiya Friedrich Merz ku berê Angela Merkel serokatiya wê dikir, 42 kursî, Partiya Alternatîf bo Almanya 41 kursî, Hevpeymaniya Sahra 15 kursî û yên din 22 kursî bi dest xistine. 120 kursiyên parlamentoyê vê herêma Almanî hene û bo pêkanîna hikûmetê jî 61 kursî pêwîst in. Em amade ne bi encamên van hilbijartinan berpirsyariyê werbigirin, bi gotûbêj û daxwaza karkirinê bo vî welatî. Em dikarin hikûmetê bo Saksonî pêk bînin ku xizmeta welat bike. Pêwîstiya Partiya Alternatîf bo Almanya bi 13 kursiyên din heye da ku bikaribe hikûmeta herêma Tuxingen pêk bîne. Piraniya partiyên serkeftî jî dibêjin ew ne amade ne li gel vê partiyê hevpeymaniyê pêk bînin. Li Saksonî erk bo Krîstiyanên Demokrat asantir e. Ji ber piraniya dengan bi dest xistine û piraniya partiyên serkeftî jî dixwazin danûstandinê li gel bikin.